bi şîekirina xelkê Sûriyê ji aliyê Îranê ve berdewam e. Duh roja Înê misilmanên bajarê Meyadîn dema ku ji nimêja xutbê derketin bi matmayî man ku hinek kes li pêş dergehê mizgeftê bi eşkere bang dikin û daxwaz ji xelkê dikin ji bo îman bi Albeyt bînin û tevlî mezheba Şîa bibin. Tora Dêra Zorê 24 ji aliyê xwe ve jî da zanîn ku ew kesên bangawaziyê ji bo tevlîbûna mezheba Şîa dikirin bi xwe xelkê deverê bûn û yê taze tevlî vê mezhebê bûbûn. Ev diyarde cara yekemîn e wiha bi awayeke eşkere û li pêş çavê hemû kes bangawazî bilav dibe û daxwaza tevlîbûna mezheba Şîa dibe. Di vê dawiyê de çend çalakiyên Îranê li gundewarê Dêra Zorê diyar bûn û her wiha li ser astê leşkerî jî hebûna mîlîsyayên Îranê li nêzî wêzgeha du ya Elbokemal hatibûn dîtin. Îranê her di riya Hisîniyat û navendên Şîa yê taze hatine avakirin çalakiyên xwe yê olî Şîî dikirin li Sûriyê û banga xwe bilav dikirin. Mîna serdana mezargeha Eyn El Elî li devera Mihkan û êdî Îran berdewam e di dagîrkirina hizrî di wan herêman de. Bi vî awayî Îran dixwaze cihê piyê xwe li Sûriyê ji bo demeke dirêj çêbike û di riya fêrkirinê de gav ne avêtine bi taybetî jî di qonaxa seretayî de bi taybetî navçeyên rojhelatê Sûriyê yên ku petrol û neft tê de zor e û destpêk jî li parêzgeha Dêra Zorê û herwiha li her navçeyeke ku hêzên Îranî û çekdarên wê lê be dê ev metirsî lê derkeve. Tê gumankirin ku ev metirsî li ser navçeyên Kurdistanî li rojhelatê Çemê Furatê û Kurdistana Sûriyê jî bi tevahî hebe, ji ber ku dîtina mîlîsyayên Îranê û çekdarên Îranî li wan deveran mîna firokxaneya Qamîşlo jî heye.